Li min vegere gulê. Roj berî rojeke kesk bi kulman êvaran ji min re bîne, bi hembêzan bajaran ji min re bîne. Yadê gotina ewilîn a zarokan. Hejîran, dîlanan, newrozan. Bê, xerîbê, çavê min bi zorê hînî çavên te bûbûn. Ji cerga ku tu bûyî rêwî, destan teriqîn, xwîn misîn, bêdengî har, barbar, zinar. Şev di êşa lawî de Xelîl Brahîm im. Roj di êşa bavî de Simaîl im êvar qurban. Bê tikî tenê bê sî jî bi ferek dil bi teşqele bi gul di nava destên min de cam bide. Naxwazim bila ji bilî min tu kes li ber te nekevin. Ez ê li ber te bikevim. Bi van keserên xwe yên qilêrî, bi van çavên xwe yên bawî, çendîn li benda hatina te me bi teresî, bê an na wê xortanî ber bi avê. Her ku ez li awêneyan dinihêrim, rûyê min bi dizîka li wan tên xêzkirin. Mijan li wecihê te mayînde kon vegirtiye. Di rojên zelal û sibehên xwinavîn de bikeve qeraxa rê û bide tengala bê û bê tagirtî ji rehên laşên xwe yên tijî xwê amade kirine min ji te re benikên tayê. Silûetê te li ser pelên papirûsan dinivîsim. Di binçeng de bi xwe re digerînim. Te ji kesên nexwendî dipirsim, geometriya gulê nizanim. Lê tu bi dev û lêv stû û rû pêk tê ji senfoniyên çirçirkên nîvên şevên havînê. Bê Bi şiva bejna xwe li koza deriyê berxikên min bixe. Ji mêj ve min xwe xweşik kiriye ji bo te. Ji bişkulên şil morîk rêz kirine min li gerdena xwe. Çeman ji kerban perikên avên xwe rûçikandin, tu nehatî. Dilketî xurifîn, tu nehatî. Dest avêtin namûsa Hec Hecîkan, tu cardin nehatî. Hejîrên ku te ji wan hez dikirin xwe xwar, tu dîsa nehatî. Ka te ji Hec Hecîk û hejîran hez dikir kulê! Ka te neynûkê wan nedidan bi malê dinê. Hesreteke helbestkaran hebû. Ew jî qûnde bû. Ax bê, şev û roj li min hatine xezebê, deha tu li ku ma?